Îro sala xwendinê ya 2024 an 2025 an li herêma biborînin li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kir. Dibistan hatin xemlandin û mamosteyan diyarî li zarokan belav kirin. Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê yekê Êlûnê ragihand ku heştê Êlûnê roja yekemîn a sala xwendinê yê sala 2024 an 2025 an e. Îro di saetên sibehê de sala nû ya xwendinê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kir. Di vê çarçoveyê de fêrgeh û deriyên dibistanan hatin xemlandin û pirtûk li şagirtan hatin belavkirin. Li gorî Desteya Perwerde û Fêrkirinê li Kantona Cizîrê 1786 dibistan ji bo xwendekarên seretayî navîn û amadehî hatine amadekirin. Her wiha hejmara xwendekaran nêzî 206,000 xwendekar in. Sala xwendinê a 24 25 li hemû xwendekarê xwe û li xwendekarê Rojavayê Kurdistanê bi tevahî pîroz dikim. Berî heftiyekê me li hindir dibistana xwe me dewam kir, me dibistana xwe bi giştî paqij kir, amadekariya xwe kirin, me pirtûkê xwe ferz kirin. Îro roja yekem ji dibistanê hemû xwendekar bi coşeke xweş derbasî hindir dibistanê bûn. Ji xwe ev dibistana me gelek xwendekarê serkeftî jî jê derdikevin. Îro em ê dest bi tewzîa pirtûka jî bikin ji bo ku xwendekar yanî bi coşeke mezin derbasî hindir dibistanê bibin û ji hêviya a serkeftina hemû xwendekara me mamostê me jî giş li vir hazir dibin.